Hemî guhdarên hêja û delal. Dema we xweş bê û bi xêr hatin. Hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz li we hemî mêvanên hêja. Ez bi we re kalê Bekû. Ez jî we re dayika Gul. Heger we çêrçêrokê me yê folklorî hez kir. Lêxînin li laykê ji qenata gundê me re wekî agir. Îştîrakin bi qenata gundê me re ji bo folklorê kurdî wenda nebê li dinyê. Ji bo folklorê kurdî wenda nebê ne li derve û ne li hindir. De were gulê were, were em herine hindir li ber pixarê. Em ê ji vê re bêjin çêrçêrokê bav û kala li bi derê. Temaşekin heval û dost û li çêroka apê kalo, avê bekû li dinyê wekî agir di çêpxarê de vê dikeve û dibe agir û derê. Aman gulê aman. Çêroka me hîro çêrokek pir bi xemgîn e. Ev çêroka kurdî dibê li ser metelokek kurdî dibê aqilê kurda paşikê tê sêre. Çêroka me li ser vê yekê ye. Erê erê lo beko erê. Min bîstiye Çîroka wê Dêla Eliyê, çîroka Sedoa ser bi dîman, paşikê axlê xahatî sêrê li ser Hesen û Pismam li dinyê. De bêje bêje beko bêje wê çîroka xweş û delal berde dinyê. Hê dibê çi hebû çi tunebû. Hey guhdarên hêca û delal, xêrê cendirmeh û tehsîldara. Divê li bajarekî dûr, bajarekî Kurda, hebê paşakî bi nav û nîşan, xêrxwazê gelê xwe bû, êl û eşîra xwe bû. Ber nedida warê dostliqiyê, warê eşîrliqiyê, warê qabxaliqiyê li dinyê. Lê keçik xwe hebû navê xwe Sedû bû. Keçik pir çeleng û xaşik bû li dinyê. Serekê keçê wê bajarî û bûkê wê bajarî giya bû. Lê were çi sewdaliyê bi serê vê girt û vê çi hanî serê pismê û bavê. Lê wê padşa soza wê keça xaşik û delal Sedû berdidê bi kurê apê re bi Hesen. Serekê eskerê Hesen min navû nîşanê li dinyê. Şûr û mertalê xwe navê xwe heye li nav hemû hêlê li heme eşîrê. Kes nikanê serê xwe li pêşê rakê cara kesî piştê vî bi ax nekirî li dinyê. Lê derê bi keça apê xwe re bi Sedû re Ji apê dixwaze û ap didê. Lê dema dev û dîla dikeve hevdê, hevna bi hevdi re dikevin, perinê dikevin yan lê perdê dikevkê dikevin bin emrê Xwedê. Lê were were çaxê sedû derdê giran vê ketê radike kêra qelem teraşê û diskinê lalî perdê radike fîncana zêrê. Nava Hesen tê yekê derbas bê cem Sedû li dinyê. Yekê tê kevê bin emrê Xwedê. Bi dengekî van dikê divê pismam dilê mişte ra dilekî liyan e. Tê derbas neke qut neke ti perdan e. Bi navê Xwedê nazîmî nîşan e. Ez ê bi xaxîne bi kêra qelem teraşê bi ser xwe dikim fîncana zêrê. Bila ji te û bavê min ra bibê leke li dinyê. Gava pisman vê yekê dibîsê heş û aqil li sêrê namînê. Lê dotmam tu xêr ev serê min dikê vê yekê. Ji min ra bêje çi heye li dinyê min nizanî, xêr e te pismamê xwe re negotî berî em dikin def û dîlan û dewatê li nav xelk û êl û eşîrê. Dibê. Welle bi navê Xwedê ez ji te hez nakim li darî dinyê. Hezkirina min heye ji serekê ji kurê serekê bajarê Toqatê re li dinyê. Min carekê dî li def û dîlanê dilê min ketê ji Xwedê heta bi roja hir û. Ez nakim li dinyê xêrî serekê kurê bajarê Toqatê li dinyê. Gava pisman vê yekê dibîsê, dibê lê dot mam tu xêr dikê vê yekê, tu qedir û qîmeta min û bavê xwe davê binê navça dîzmê û qondirê. Navê Xwedê di nav xelkê de mikan serê xwe rakin, tikê çû navê memtîkê erdê. Were û dot mam meke vê yekê, daîş vê sewdê, were em bext û mirazê xwe bibînin li dinyê. Lê bi navê Xwedê kurê bajarê Toqatê, sûkintikî li serî devî dîkana ye, devî cadê, timî li mêrxana ye. Lê bi Xwedê ne ê kesî me jê hez kê. Te çû, ti lê dekete wê sûkintî devî cadê. Lê were dot mamê, dibê wele ez mam Hesen û ti razî yê, tu û babê min razî ne na razî ne li dinyê, ya ez ê navê we têkim erdê, ya jî min li dinyê kir, ez ê bikim kurê bajarê Toqatê li dinyê, ya xêrî wî bila canê min here têkeve, bibe têkeve erdê, bibe rizqê kurm û mêş û kurmikê çûlê. Vê çaxê pismam çiqasa çe dikê, Di bin destê nîvê şevê de rê lê nabînê. Pir didê ser hevdu û difikirê. Yekê çû xwe xelas kê ji vê yekê. Yalîkî dijmaniqiyê bi apê re bikê nabê. Xîzê lê biftirînê nabê. Çiqasa çe dikê li taliyê dibê dotma te kir vê yeka ekî jî bikim yek din ji wê mestir li dinyê. Dera bi xwe biştîne. Û em ket bin destê nîvê şevê de derkevin ez kê te bibim herim ji kurê bajarê Toqatê da li wi derê. Îde wê çaxê dilê Sedû di di qefesa sîng de nas kinê. Ji şavîneke re derê diskinê li ber darê Edil Eynesê xwe diştînê. Li ser xwe de ber dê cilê spî, kincê bîkê û bîkê û bîka zavê û xwe diştînê û derê. Sîwar dibê li kêleka Bismê û ber bi xwe bajarê Toqatê û herdek navdara dikeve rê û derê. Li wir wê çaxê dibê bi şora nîzikê lê bextanê dûr e. Heva bin destê nîvê şevê derin gû çevê li hev dixînin û derin. Şev dibê şeva dutiyê digînin ber çem û newalekî gelîkî kûr e. Radibin, divê ka mihir û wê şevê li bi derê derbas kin em xwe bidin rehesekê. Gaval û derê diskinin, ê de bi şev têrî wê geliya vê ra dibên, geliyê şêra ye, geliyê weşa ye, geliyê çiqasa heywan û çiweliqê dinê henê gil bi derê kom dibê tên ser wê delav. Gava we dibê. Şev diqulibê û vê heywana vê şêr û der bi serê bi serê Hesen pismam û sed û dada dikevê. Wê çaxê Hesen radibê dikişînê qesî şîrê Romê û li ber van diskinê. Vê dixînê hetanî ber destê sibê nêlê heywanek kesik destê qapî gînê nîzga dotmamê. Li wê çaxê rû hiltê heywan direvê Hesen dîsa radibê. Siwar dikê dotmamê û dikevin rêka bajarê Toqatê û derin. Îde wê û dîsa derê digînin. Şevikê dîsa digînê şeva dudiyê derin digînin dîsa ber gelîkî kû dû. Dil bi derê dibê Pisman van dikê dibê Hesen û Pisman bi were min li bi derê jî roba Hesen nen û şevê çûnî. Te şer û du giş kirin te nadî ve Hesê were min li bi derê şev li derê be Hesen. Delûderê daxa ve dihesên rû dinin dîsa şev diqulibê. Bi şev dîsa têrî wê geriya jî geliyê pilinga ye, heftara ye, cinawir û mişeqê çûlê ye. Dil wê çaxê dîsa Hesen û Pismam ra dibê li ber diskinê lê dixînê. Giya tordoxanî dikê nêlê dîsa kesek pêgînê Pismam, pêgînê dotmamê. Lê wê çaxê Dîsa rû lê hêltê heywan vedigişê her kes derê dikevê çî te dimînê dîsa ra dibin sîwar dibin û devê xwe de bajarê Toqatê û derin li birê. Erî lê gulê erî. De derin çeva sisiyê digînin dîsa li ber gelîkî ku du. De dîsa dibin kanî em li ser vê derê em vehesin şeva xwe li derê derbas kin. Gotmam divê divê Hesen û wî şeva dudiyê tinek. Kirî xew nê te neketî çavê te li dinyê were li viderê hişe min derbas ke bila şeva me her û derbas bê li viderê. Dadaxa dîsa yekê di xewê kevin têrî viderê jî vê radibên gelî diz û çeta ye çiqasa çete û diz hene gi kom dibin li viderê. De dîsa Hesen û pismam radibê dikişînê şîrê nêrîzî li ber vana diskinê. Ji hêvara mîrê mezin de hetanî ber destê sibê. Nêlê kesek destê xwe pê yinê dotmamê. Diyar por doxanî dikê î dikujê dikujê î direvê direvê ji ber derba Hesen. Hetanî ber destê sibê dîsa rû vedikişê her kesek direvê Hesen û pismam dîsa dotmamê bar dikê û tê. Gava tê dîgînê bajarê Toqadê dere diskinê li qesra pêlşe. Ban dikê padşe derdikevê. Li pîşê wê çaxê derbas dibe Hesen derê qesrê derê hêla û dê û sedû jî derbas dikin yaliyê heramiyê. De were teqdîr û miqederê Xwedê. Sedû diskinê li ber devî taq û pencerê. Dixwazê bibînê eşq û evîndare evîndarê xwe li dinyê kurê pêşe dixwazê bibînê. Nava balê xwe pencerê re dê sedikê kurê pêşe sikiniyê. Li yalekî hewşê qentirmak heye. Li wi derê destxakirî tîrkevan û ji xwe re sikinî li wi derê. Wê çaxê bala xwe didê sed û bala xwe didê sedikê dengê bavê tê heva nalivê. Bav ban dikê dibê la were me xelkê keça xwe ji te re şandiyê nalivê. Dibê biskinên çîçkî din ezî tê. Lêlyalekî din sedû bala xwe dê sedikê selekekê rakiriyê dibînin de dînayî kapkê pênîr. Ji wextekê û şîn de balê xwe dê ji yaliyê qentirmê derdikevî mişkî kiçûçik û derê selekê. Heva bi tîrkevanê davê wê mişkî dikujê. Da mêş dikuje xwe ça dike bane hê kesî wek min tine li dinê te dî mişk parçe kir û mişk kuşt bi tîrkevanekî tengê ra li dinyê û xwe ça dike bane xwe hil tê û şabîneke ra yekê bixwe. Gava sedû vê yekê dibînê way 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 law vî ne ti şer û digiş vegirtine vegerandine vî ne ti herb û ceng kiriye. Wî giştekî mişkekî hankî çik kirî kuştiye, sekê çi qasa xwe çe dikê vano dibê mêr wekî min tune ne li dinyê wey wey wey. Wê çaxê aqlê sedû tê sêre. Eywex eywex li min bê. Erê erê la beko erê. Sedû wê çaxê dibê eywex li min bê. Ey li min derd bi min ketî. Hele balê xwe pê de. Ez kê. Ço pismamê xwe bidim bi vê zîntorî. Vayî mişkekî dikuje ha qasa xwe çe dike bane dibê kesî wek min mêr tune li dinyê. Pismamê min bi rê va ez xelas kirim ji geliyê şêra, ez xelas kirim ji geliyê heftar û pilinga, ez xelas kirim ji geliyê diz û çeta û ez hayîm hatim ranîgandim bi derê. Û dîsa nego seyde û pisindot man binere mêr wekî min hene li dinyê vî mişkekî çîçik kuştî divê kesî wek min mêr tine wî wî bê niha def û niqara herbê lê kevê saykê vî şer û dugişkî mezin xelas kiriye li dinyê. Erê lê gulê erê. Tema ji berê da dibên. Dibên kitaba kurdî di sîngê wî de ye û yek din jî dibên divê naqlê kurda paşîgê tê serê wana. Piştî îş tên serê me û şînda em xwe dihesin çi hatî serê me em ê gul xanin. Lê were sedû baqil derket wê çaxê bi dengekî van dikê van pismîm dikê dibê pismam Hesen û dilî miştera dilî kilyan e. Ti bikişîne qestî şîrê roman e. Ti xapîkinî ortê hewşa û serhespan e. Ez gihîştim ti çamîşke çeplî dotmama xwe di çeke tergan e û ta xelas kir nav vê sonteriyê dê li eliyan e. Min got belkî hatime cem mêran e. Mişkekî dikujin dibê mêr wek me tune ne li dinyê. Min nizanî ez mêra didim bi kuşt bi bi sonterîkî Devî ci zeqaq û dîka cadan e. Di wê çaxê Hesen min nas kir bi wekî bê ban dikeve Hesen berê pêlewan e. Digîne serî hes ser piştê hespan e çamê çeprê dotmamê dike û direvînê derê digînê. Ser yalî yalî bajêr û wê de ve çaxe derê dotmamê sedû dinê serê çê divê dotmam bihesbîne jî vekirina vê bajarî qelengê dotmama min e li dinyê. De ti biskine serê wê sirtê û ti ji min re berde zilxityan e. Ti balê xwe pê de vê sîwarê li pê min tên. Navê Xwedê yekî venagerin û mal li dê û bavan. Wê çaxê werê min û padşê wê zema wê bajarê Toqatê jî def û nuqara herbê lê dixînê yekê bi pê Hesen kevê. Nizanê Hesen diftilê û li van tiştî lê lê dixînê. Ji vir da ji wir da lê dixînê were gotma Sedû jî li serê sirtê zirxit ya bi ser Hesen da berdidê. Li vi derê dibê helbest helbesta Hesen û Sedûyê Serbidîman. Helbestek kurdî yê kevn e, kesî cara nedayê, min ji pir kesa kala û dera bîstiye, ez ê ji we re niha gotinik çûçik jî ji helbestê bêjim, di pê re paşîkê bi dengê bavê Nûrî winê bibîsin di kasêta wî a êkê çêkê û derxînê qenata gundê me de. Lîlê sedo min got dibê dilê min têre ji te re se carî têre dotmam dilê min têre ji te re se carî têre Werê dotmam lê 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 sedo min got sebê hezkirina lê lê sokendê devî cada û dîkana Herê gerê bolo zênê xwe bêde Bajarê Toqatê lê lê maleketê devo niqara herbê lê dixînê bi ser bizmamê te da diqulbînê û Herê gerê lê lê sedo ne bi xêr e woy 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 Lê lê sedo canê bismê bi qurbanê wir lê canê woy. Ev taliya çêroka me hat û bîne di xêr û xweşiyê de heta çêroka me din tê. Hûn hemî xweş bin û di xêr û xweşiyê de bin ba kalê Bekûra bi çêrokê me yî filiklorî helbestên wî û bibînin di xêr û xweşiyê de hey zarokno, hey bavno, dayîkno. Xayikno hûn gî bimînin di xêr û xweşiyê de tev qenata gundê me qenata Filiklorî li dinyê.